Dem baş bînerê hêja bînerê kanalê Badînan Sad bînerê bernamê morkirin. Ev em hûn geştnê xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa êzdiya vê girêdayîş hemû aliya ve. Îro jî xweşbextane ku di nava awara de ku em evê xelekê pêşkeş bikeyn û çendîn babetên giring û sirinc rakêş ê êzdiyatiyê ve girêdayî em bînîne ber çav. Êk ji wan babeta dê ew bêjin rolê ragihandinê di doseya Şingalê de çawa bû. Bo bitir pêzayîna ser vî babetî an mêvanê hazir bûn jî li vê derkê Hevkarê me Elî Şingarî ew di nav mêvana de te nasîn bo bînerê hêja. Belê spas Ekrem. Ji ji ber vê yekê jî me hejmareka çalakvan û rojnamevanên Êzidî her wiha ji binemala mîrên Êzidiya jî kirîne mîhvan da ku em bitir zanibin ku rolê ragihandina Kurdî li keysê cînosayîd nasandina Êzidiyan de yan jî gihandina dengê awara çawa rolê xwe dîtîne û yan jî xemsarî hebûn yan jî na yan jî karê xwe dirist kirîne. Ji ber vê yekê jî me hejmareka weke me gotî hejmareka rojnamevan û çilekvana kirîne mîvan ji wana jî Mahir Şingalî peyamêrê Zagros TV her wiha Mizgîn Şukrî rojnamevana ew jî peyamêrê Kursad News e. Mazin Şingalî ew jî rojnamevana peyamêrê KNN e. Harman Mîrza Beg ew jî kurê Mîrza Beg e yek ji bina malên mîrên Êzidiyayî ne. Her wiha her du hevkarên me Qayid Şingalî û Îlham Hesen jî li vê derê mîvan in ku şeş heyva xwebexş li vî bernamî de ke giring e bi rewşa Êzidiyan ve kar kirîne. Belê kak Ekrem heke em pirsyara berî em dest pê bikin ji mîvanên xwe heke em ji kak Mahir dest pê bikin. Kak Mahir tu wekû rojnamevanekî Êzidî te rolê ragihandina Kurdî bi şêweyekî giştî li keysê Şingalê de tu çawa dibînî? Ji hemû aliyan ve çi ji gihandina nalînên awara yan jî cînosayîdkirina Êzidiyan ji hemû aliyan ve te şêweyekî giştî te rolê ragihandina Kurdî tu çawa dibînî? Spas kak Elî, spas bo spas bo kanalê Badînan Sat û vê derfetê. Bi rastî ragihandina Kurdî rexne li wan heye. Bi rastî nikariyan hetanî bi şêwekî baş ke dengê vî xelkî, xelkê 74 fermane heke bigîne cihên peywendîdar. Bi rastî wekû ez min neh heyva kar kiriye li Zakros TV jî. Bi rastî gelek ast eqebe li pêşiya min hebûn heke min karîba ez dengê vî xelkê bigihînim. Bes bi rastî jî gelek caran dema diçûme nava van awara de jî belkû Rêveberê kempê jî yan ku asayîşê li ber derê kempê jî bûye eqebe li pêşiya min de. Ez daxwaz dikim ku bêtir jî karibin ragihandina kurdî bêtir karibê dengê vî xelkî bigihînê cîhanê hemû kê. Ji ber ku ev serê vî miletî hatî ne tiştekî keçkok bû. 3000 keçê êzdî niha di nava destê DAIŞ'ê de ye. Em dibînin ragihandina kurdî ye bêdeng e ser vî tiştî. Sebeb çi ye? Em nizanin jî. Em dixwazin her kanalekî kurdî jî bêtir bi rolê xwe re bê ji ber ku em jî kurd in da karibin dengê vî xelkî û van xelkê awara jî bigihîn cihê peywendîdar. Bi rastî ez û heke em sibê li ber televîzyonê bin hetanî êvarê jî belkû em em êk taniyê jî em dengê vî xelkî û esa vî xelkî jî û û nalînê vî xelkî ser van kanalan nekin. Bi rastî cihê rexnê ya ta niha. Baş e kak Mahir, li proseyên rizgarkirina nahya Sinûnê û her wiha bajarê Şingalê û derdorên wê. Me dî ku ragihandina Kurdî her çend e ragihandineke hizbî ye, çi ragihandinên ser bi xwe ta niha li Kurdistanê nînin. Herekê jî ku hêzên xwe nîşan dan ku wan rizgar kiriye. Heke li wê derê jî me dît ku şervanên Êzidî ke li Çayê Şingalê berxwedanî kirin û miqaweme kirin û ke Çayê Şingalê berniya ser çi caran jî neketiye destê dijmina de. Kesî ew pête yan jî ew giringî bi wan nedan. Tu rolê ragihandinê van dezgehên ragihandinê li gihandina yanî ew şerê cengawerên Êzidiya kirî tu rolê wan çawa dibînî? Bi rastî eger niha em bêne Kurdistanê jî belkû 11 kanal hebin her kanalekî partiyeke siyasî ve girêdaye. Yanî ev sebeba ku haka ew parte siyasî navê parte dî jî li ser kanalê wan xweya bibê. Ev sebeb ne jî. Bi rastî ew qehremanê Şingalê ku ew ê ruhê xwe dayîn li ber vê axê de ew cihê şanaziyê ne û em serê xwe ji wan re çimînin û ji wan dayikê şehîdan re. Bi rastî niha jî heta niha jî min nedîte kanalê li kurdî behsa wan kiriye. Wan karê wan û xebata wan. Sebeb çi ye jî ew e ku her yekî her kanalekî digel partiyeke siyasî ye. Bi rastî ev sebeb e ku heke ji dengê wan nîne. Baş e kak Mahir, her çend e çendîn bername ke wekî morkirin li ser dezgehên ragihandina kurdî têne pexşkirin ke bi navê Êzidiya her wiha hinek dezgeh jî belkî heyne bi navê Êzidiya nîşan didin. Bernameyê morkirin jî yek ji wan bername ye. Tu ev bernameyên taybet bi Êzidiyan ve girêdayî tu rolê wan çawa dibînî li gihandina peyama Êzidîtayê yan jî gilî û gazindên wan yan jî dengê wan yan jî li keysa cînosaydkirina Êzidiyan de te çawa dît ke yek ji wan bernama mor kirine? Bi rastî destê ew xweş bê, destê kak Ekrem û kak Elî te xweş bê û hemî kamêravan jî. Bi rastî Badînan Sad li mawê şeş meha kariya gelek arîşê vî xelkî çareser bike bi rêka morkirin. Destê wan xweş bê. Bi rastî morkirin ez bînim li her malekê de bû, her malika Êzidî, her malika Êzidî birîneka wê hebû. Bi rêka morkirin kariya wê birînê pîşî cîhanê jî bike û pîşî xelkê me bike û pîşî Kurdistanê bike û pîşî cihê peywendiyar bike. Destê xweş bi rastî cihê fexrê ye ji me re ku heke we karîba hûn dengê vî xelkî bigihîne hemû dinyayê. Destê we xweş bê. Em diçine nik rojnamevanê dîşek Mizgîn Şikrî rojnamevan û peyamnêrê kanalê Kursat News. Wekû rojnamevanek kak Mizgîn rolê ragihandinê bi giştî taybet yê Kurdistanê te keysa Şingalê de karesata Şingalê de te çawa dît? Belê destxweş bin, bi rastî jî ke Kerem Beyîn behsê rolê rojnamegeriya Kurdî, ragihandina Kurdî bi taybetî li Herêma Kurdistanê bikin. Cihê mixabiniyê ye sererayî ku nêzî 20 televîzyonên esmanî niha li Herêma Kurdistanê heyne pexşê xwe dikin. Hîç televîzyonek nîne ku bi navê Êzidiyan bitin û 24 saeta bexşê xwe bide te. Evî xelkî bi taybet niha navê Êzidiyan in li cîhanê. Qeziya Şingalê, karesata Şingalê bûye manşêt û Cihê hemû televîzyonên cîhanî rojane bi sedan hewal û xeber û nûçe li ser vî xelkî têne pexşkirin. Bo vê çendê ji hebûna çend bernamekê têt wekû morkirin di nav kanalên ên yên satelaytên ên Herêma Kurdistanê de bi rastî jî kêm e ne li gor di keysê Şingalê de cihê mixabiniyê ye tenê parteke ya desthilatdar Di kawdanên Şingalê de kariya nûçe yê azadkirina Şingalê yan karesata Şingalê tenê bo xwe wekû xwe bigehînte xelkekî belkî kam ragihandina dî yan rojnamevanên dî rê lê dihate girtin û em hemû dizanîn û televîzyona me yek ji wan televîzyona bûye û çendîn Hewl me dayîne bi zaf mekîne ku em xwe bigehînine wê derê, dengê rastiyê, dengê yê çiyayê Şingal bigehînîn, lê bi mixabinî ve kawdanê tê rizgarkirina Şingalê de ew bû ku dengê rastiyê nehatine gotin. Rastiya vî xelkî bête diyarkirin. Dîsanekînê mezintirîn kemp îro Serdeştê ye, êş û nal û meanat û nexweşiyên ew xelkê di Şingalê de diborînitin ku ve çend sal bêjîn nêzî gehte du salan heta niha ev xelke berxwedanê diketin, cîh û mal û devera xwe nehêlaye bo hindê ku derbeder nebitin û berevaniyê ji vê axê biketin û xebatê biketin. Belê wexto te behs kirî jî ku ev ne li gor hêvî û xwastiyên Êzidiyan e. Erê tu nabînî ev jî ne egerê wê çendê ye ku ne êk rêziya mala Êzidî ye ku weke ragihandina Kurdî jî bi vî şêweyî teamilê gel Êzidiyan biketin. Ne êk rêzîkirina mala ya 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 Ji ber ku herêk bi xwe vedikêştin em bînî jî herêk her êndekê êzî li partiyê siyasî de herêk bi xwe vedikêştin li egerê wê çendê ev e jî. Ê xwe diyar e ku êzdî ser çend partên siyasî hatine dabeşkirin û heta ku karesata Şingalê de û ta niha jî dabeşkirina êzdiya vî reng bûye. Lê hîviya min ew bû li sînorê parêzgeha Dihokê li Şingalê Ew desthilandarên ên desthilatê li vî xelkî dikin, azadiyekê bidene ya Êzidiyan çend ku Êzidî tûşî nexweşiya û derdeseriya û talankirin û wêrankirinê û qirkirinê bûyne. 74 ferman bi xwe qirkirine, bi xwe. xwe qir kirine, cînosayd kirina Êzidiyan. Ji ber hindê jî hîvîxwaz im azadiyeke li vî xelkê bête dan da ku bi rastî jî nûçeyê Êzidiyan bi rengekî î bênfira, bi rengekî neyî teweter û esab û tund bigihite xelkekî. Hîvîxwaz im nexweşiyên ên Êzidiya di ragihandina Kurdî de rêgirî lê nete kirin. Eger rêgirî lê nete kirin xelkê Êzidî jî î azad bitin dê ew bi xwe behsê mianat û nexweşiyên xwe îro çî di nav kempa de, çî di kavila de, çî di xîveta de, çî li çiyayê dê behs kin. Berê min çine mêvanê dî kak Mizgîn pisyareke dî em ji te bikin. Gelek caran em dibînîn Êzidî ji rexnê li kanalê ragihandinê digirin taybet hindek kanala ku dema Êzidiyek bi ser bikeve dibêjin Kurdê Êzidî yan dema tiştekî xirab bitin alî Êzidiya ve dibêjin Êzidî. Boçî hûn ji vê axiftinê gelek jê êciz dibin yanî gelek car dibêjin ê Kurdê Êzidî hindek car dibêjin Êzidî. Ev ferqek heye? Li hêra ez hîvîxwaz im ji îdarên ên hemû televîzyona kesanên bîr mezin, kesanên ên bîrtîş, kesanên şareza, kesanên dîmikrasî, kesanên ên sing bêjîn singekî berfireh berê xwe bidite qaziya Êzidiyan, Êzidiyan ji wekû ka çawa nekînê Êzidî ser navê dînî hatine qirkirine, dîsa nekînê ser navê kurdîniya xwe hatine qirkirine, têre da îdarên televîzyona li dîv bernamekî dogmendî dirêj î ciwan dariştina ya ya Qeziye û kêşa Êzidiyan bikin, ji ber ku Êzidiyan ji xwe bi kurdîniyê çu cara dûr nekiriye. Hemû ew firmanê hatine serê Êzidiyan, eger em bêjîn kurd mana wê em bêjîn Êzidî. Demê em bêjîn kurd mana wê Êzidî ye. Ji ber hindê jî ew firmanê hatine ser Êzidiyan yek bi navê dînî bûye, du bi navê netewayetiyê bûye. Hîvîxwaz im rêveberiyên ên hemû televîzyonan bi şêweyekî ciwan, bi planeke ciwan Qeziya Êzidiyan bête behskirin, ne bi tenê demê karekî xirab bitin kesekî Êzidî bidene nasîn, belkû îro qeziya Êzidiyan geştê cîhanê ye û belkî jî Kurdistanê gelek, Herêma Kurdistanê gelek navê xwe gihande mehafilên dêwelî de here bi karesata Şingalê û qeziya Êzidiyan. Kak Mazin tu wekû rojnamevanekî Êzidî tê rolê her ew pirsyara babetê me vê xelekê li ser vê pirsyarê re ye. Pirsyara serekî yanî ew e babetê me serekî. Rolê ragihandina Kurdî li keysa Şingalê de tu çawa dibînî? Û diviya çi bête kirin da baştir lê bê? Zor spas bo bernameyê morkirin bo hemû mîvana. Rastî rexneyê ne kes bigirim li ser keysa Êzidiya yan li ser Êzidiya yan li ser Şingalê ragihandina Kurdî her rexnên piştî karesata Şingalê nînin belkû yên ji 2003 piştî rûxandina rejîma Behs û hatan wa Wî wextî jî Êzîdiya ji gelek tişta nalîn yanî ji nebûna gelek tişta ji kêmasiyan ji nebûna xizmetguzariyan lê û li wî wextî jî de tenê hindek kanal hebûn yan hindek kes hebûn ka Şingalê kar dikirin bo hindek dezgehên ragihandinê ka ew jî bi ser aliyên siyasî vebûn ka ew arîşe û giriftên xelkî heger dijî berjewendiya ew wê parta siyasiye ka bi 13 sala desthilat li Şingalê dikir ew tişt ne dertê xistin. Bi dîtina min hindek ciyawazî navbera ketina Şingal û keysa Êzidiyat beramber rojnamegeriya Kurdî yan jî Başûrê Kurdistanê taybetî gelek ciyawazî nîne. Yanî ka çawa Şingal ket di berjewendiya hindek aliyên siyasî de ne tiştekî xerîb e heger keysa a wê ketinê jî di berjewendiya hindek aliyên siyasî de bête bikaranînan. Bi dîtina min li Başûrê Kurdistanê ragihandina Başûrê Kurdistanê bi şiklekî kar dikin beramberî Êzidiyan wekû kemîneyek li Iraqê de û ka bîtir Kurdistan berû xwe dikêşe û ka têne naskirin Kurdên resen. Yanî em mişkîla serekî ya ma digel ragihandina Kurdî ew yek e ka yanî agir ber bibe kampeke kamil heka aliyekî siyasî guman tê de hebe ka midîrê wê kempê berpirsê wê kempê ser bi wê parta siyasî ve ya behs jî nakin. Xwe hezar zilam li wê kempê de çiya behs nayête kirin. Yanî çavê wanî lê ye wextê arîşeke di kempekê de çêbû dê berî hemû pirsyar kin berpirsê wê kempê bi ser kê hizbê ve ya yanî kî dezgehê kar dike ke bi ser kê hizbê ve. Ev egerê serekî yê ka ragihandina Kurdî xemsar e beramber keysa Êzidiya, beramber arîşît Êzidiya. Baş e yanî heka aliyekî siyasî 13 sala desthilatê Şingalê de bike. Şingal di mawê 12 demjimêra de bikeve dest DAIŞ de. Yanî hezar tişt heye kem karin bi rêz bikin bes çima ev ragihandina Kurdî heke kare hind xemsar bibe di mesela Êzidiya de û di keysa Şingalê de û hind yanî di mawê şêv û rojekê de Şingal bi temamî bikeve destê DAIŞ de. Ev sê nêzîkî 3700 keç û jin û zarokên Êzidiya li destê DAIŞ de ne çima nabin egerê rizgarkirina diha ji wan. Kak Elî min divê amajê bi tiştekî bidim. Berî heft heyva bîtir, heşt heyva bîtir berî Şingal rizgar bikin, berî Sinûn bête rizgarkirin. Zêdetir ji 2500 kesî Êzidî li Tilafer de destê DAIŞ de bû. Tilafer de me hawar kir yanî ey wesîlek nema ke me dengê xwe pê negihan çima operasyoneke weka evê dika asayîşa herêmê û parastina herêmê rojane amaje pê dika yanî ka amaje pê dikin dibêjin bi hevkarî digel NATO Hevpeymana me operasyoneke filan derê encam da Enzal Cewî û hind kes me rizgar kirin. Ê baş e hingê em jî mirov bûn. Em jî me jî hawar kir ke wan kesa ji destê DAIŞ derêxin bes tiştek nebû. Mişkîla me ya serekî wekû Êzidî ez nabînim li ser astê herêmê bi tenê bes ke rexna me herêmê ye. Haka ez wekû peyamnêrek ez bêjim carê yek ew dezgeyê kes tê kar dikim ka ofîsa ke hênê li Duhokê zêdetir ji sê heyvane nêzîkî çar heyvane biryareke hizbî û siyasî hatiye girtin ke yek ji me hemû kar nake nek zib tenê bes ew mawê ke min tê de kar jî dikir rêkim min nedate dan ez bigihame Şingalê wekû kurekî Şingalî wekû rojnamevanekî Şingalî. Kak Mazim gelek bernamên Êzidiya heyne niha em wekû stafê bernameyê mor kirin ta niha na Rêveber û ne beşê bername û ne yek kesî li kanalê Badînan Sad ta niha negotiye me hûn dê çi pirsyarê kin, hûn dê kî kine mîvanê mor kirin, hûn dê babetê wey çi bê. Ku tu nabînî ku xwe rojnamevanê Şingalî jî bi şêwekê geştî bi taybetî jî Êzidî ku divê ew bi xwe jî bibe dengê rasteqîney xelkê xwe. Bi dîtina min Badînan Sad Ka ew jî kanalekî hizbî ye û ser bi hizbeka Herêma Kurdistanê ve ye lê ne ku meth ji bername re yan wê partaka kanalê Badînan Sat bi ser ve wekû min dîtî Badînan Sat bi şiklekî serbixweyî keysa Êzdiya de kar kiriye nek tenê bernamê mor kirin bi şiklekî kar kirîne ka Arîşên Êzîdiya dijî îrada êketî dijî meselen berjewendiya êketî niştîmanî Kurdistan jî bin her behs kirîne. Dijî her aliyekî bin her behs kirîne. Bes wekû bernamê mor kirin. Bi dîtina min di vî mawê gelek kurd de ke bername hatiye dirust kirin xelkekî zor bi xwe ve girtiye. Ew arîşên ke hindek kanal naderêxin yê her serekî dike Êzidî jê dinalin û digiring in Êzidiya re ew hindek kanal zorbeya kanala naderêxin. Morkirin ew babet bi xwe ve girtîne. Min wekû têbîniyek li ser morkirin heye. Dixwazim wê jî bêjim. Hîviya me ew e wekû Êzidî wek ez wek kesekî Êzidî li xelekê dibê de xelekê caran bêne girêdan bi mêjûya Êzidiya ve. Yanî kesekî mêjûyî yan mêjûnasekî Êzidî di ser 73 fermanê çûyî jî re bername bêne dirêstkirin û mêjûya Êzidiya çi layê ayînî ve û çi layê van fermana ve her çi layekî ve be babetên mêjûyî jî bêne şirovekirin. Belê. Belê Ekrem ka em niha em bişine dev Mîr Herman. Kurê Mîr Êzidiya ez û tu her du pirsyara jê kin. Belê ez ê pirsyara ewlî jê yekem ez ê çikê ew kim. Pêşe tu bi xêr hatî bo bernameyê. Wekû binemale mîr e ez bibêjîn. We çî kiriye heta niho bi Êzîdiya di vê keysa Şingalê de, vê keresatê, vê derdeseriya ku îro miletê Êzî tê de diborit. Wekû mala mîr e giştî. Em wekû mala mîr e bi rastî em erkê xwe ranebûyne. Belkî berî niho ku wekî gotî dewrê mala mîr e dewrekî muşeref bûye ku nav Hemû dinyayê de ku hemû kes dizanin me bi çendîn me wekî gotî şehîdê tên cangoriyê tên me ku me wekî Elî Begê mezin û Elî Begê dî jî hema pê re bes ku vê qediya Şingar ku wekû binemala mîra nêzîkî hezar xortiyê tê de heyî bi rastî ciyê daxê ye ku yek kesek du kes ew jî biçin berevaniyê ji xelkê xwe bikin bi rastî ew jî kêmasiyeke bo mala mîra bi rastî mala mîra dewrê xwe nedîtiye ku heta niho ku Erkê xwe yê pêwîst rabitin beramber miletê xwe û li nav miletê xwe de karekî biket ku miletê wan ku jê razî bitin. Eger çi ne, eger çi ne, yanî boçî non ranabin? Ev yek pkk yeka no di vê keresatê de, di vê derdeserê de mala mîra ku bijîn mîrê Êzîdiyan e ne li Iraqê bi tenê belkû li cîhanê hemû yê. Boçî bi erkê xwe dirust ranabin? Eger egerê tu ew e ku bi rastî ku min rêz û. Ehtiram bo cenabê mîrî heyne. Mîr wekî gotî ez bêjim ewa wî ya sehî ku neye baş e û bi rastî ku kurên mîrî û ew di wî erkî de ranebûyne ku çend desthilata êzidiya hemû ya xistiye destê xwe. Mala mîra jî ew ew binemale ne ku desthilat nîne wekû her êzidiyekî di mala xwe de î bê desthilate bê her tişteke biqaritin ne ciyekî siyasî bawerî pê kiriye û ne êzidiya bi xwe jî bawerî ku bi wan binemalê di mîra kiriye heta biqarin dîfaê ji êzidiya bikin. Ew kesê bi tinê ye, ew kesê bi tinê jî niqare tiştekî bike tu xelkekî di pişt de jî danîne, xelk jî bi xwe ye ne bes ku wekî gotiye ew bi tinê ne. Baş e Mîr Herman, tu û Seydayê Rêzan yek ji wan ji wan bira yanî ji binemala mîra bûn, ji wan xorta bûn ke hûn berû li fermana Şingalê de di heyva Tebaxê Piştî wê fermanê hûn berû çayê Şingalê çûn û û niha li çayê Şingalê wekû şervanên Êzdî têne nasandin. Aya ragihandina Kurdî wî demî û her piştî wî demî jî ew dastanên ke şervanên Êzidî ke miqawema û berxwedanî kirîn û ragihandina Kurdî karî bi wan dastana bi xelkê bide naskirin û tu rolê ragihandina Kurdî li keysa Şingalê de tu çawa dibînî? Kekê Elî tu zanî tu lê birnake tu bêyî tu bêye Şingarê tu tu li lewa Şingarê piranî her însanek her rageyandinek bo hizbê xwe yê taybet kar diketin ne ku bo şervanên Êzidî dikin. Êzidî ku bê desthilateyî bê qenateyî bê demeke heta Êzidî biqaritin ku dema xwe biketin û diyar ke tek Êzî Êziya qenateke ba dê berî her kesekî dê wan şervana diyar kin û dê taba wan û ew rezaleta xelkê wê dê înaba ber çav. Belê em bi spas kaka min em biçîne nek hevkarê xwe ew jî Qayid Şingarî û Îlham Îlham Hesen eka ez ji Îlhamê dest pê bikim û Îlham Xan bo mayê şeş heyvan te di bernameyê Morkirê de kar kir û bê beramber anku xwe bixşane. Ev tecrîba te kirî di nav bernameyê Morkirê de te çawa dît? Gelek spas. Taban yanî mawê şeş meha, şeş heyva jî me kar kir li bernameyê morkirin de û ez gelekî kêfxweş im ji ber ku em li ber vî bernameyê kar jî kir. Ez dibînim ino me necahetek anî li demekî kurt de me necaheteke wiha mezin anî. Elhamdulillah yanî ez dibînim cumhur ku dibêjim Temaşeyî vî bernamî dikin. Gelek ji bernameyê me radî bûn û ev cihê fexrê ye ji me hemû çikare. Û elhamdulillah baş. Çi rêgir li pêşiya bû dema we karê xwe dikir? Rêgir pêşiya we hebûn tiştek hebû astengiyek tiştek pêşiya we hebûn? Belê bi rastî rêgirek hebû ew jî Mişkila gelek mudîrê kampa yanî hinga em çûn da em teqrîrê xwe çêbikin nedihêlan yan ku em dimeniandin inu em raportê yan ku karê xwe bikin. Digotin hûn yani derbasî kempê nabin û hûn karê xwe nakin. Ev jî bi rastî tiştekî xerab bû yanî kete rêya me de û nedihêlan. Belê em ê çina ba Qayid Şingalî. Qayid Şingalî tu jî her rojnamevanekî li çayê Şingalê kar kiriye û li wê fermanê tu çûye çayê Şingalê û tu gelek şera jî tu em xwe pêk ve jî çûyîne. Şeş heyva wekû xwebexş te li vî bernamî kar kir. Ew babetên te divî tu çêkî, ew raportên te divî tu çêkî, ew dengê xelkê ke te divî tu bigehînî, aya carekê bernameyê mor kirin yan jî yekî ji badînan san gotiye te vî babetî çêneke yan jî vê rexnê megre yan jî û ev tecrîba şeş heyva li morkirin de bi sipasî ve yanî min dibêjine te te çawa dît? Spas Kak Elî, spas bo stafê bernameyê morkirin û spas bo rêveberê kanalê Badînan Sat Heker ev bername bo taybet bo rewşa Êzidiya dirist kiriye. Bi rastî ez wekû ragihandkarek wekû xortekî Şingalî li dema şeş heyva de me karî bi rêka bernameyê morkirin dengekî rasteqîne, dengekî dengê îş û azarên xelkê Şingalê bi taybetî dengê awara em bigehîne cihên peywendîdar. Bi rastî me ferdî em wekû xelkê Şingalê em xwe li îş û azarên xelkê xwe em bigine xwedan. Em hêvî dikin em karîbin weka me karîbê em dilê dayikeka qurbaniya karesata Şingalê heker piştî 74 fermana îro ev e du sal e li li awarebûyî û îş û azarê wan ji wê tizeh bûyîn. Me karîbê em birîna wan sax bikin, em karîbin girnijînekê bavêjina ser lêvên zarokên awara. Bi rastî ew xêzanên heker em negihandbîne jî de li mawê vî bernamî de heker li mawekî kêm de jî heker şeş heyf kêm in jî îş û azarê me bi temamî ew nabin. Em lêborîne ji wan xêzana dikin yan ji wan xelkê xwe dikin. Em soz û ehd û peymane didin heger em berdewam bin li xizmeta xelkê xwe. Bi rastî taybet bo pirsyara te heger astengî çi ji me re çênebûyne wekû kes. Dîsa weke hevala me Îlham wê amaje pê dayî rêveberê çend kampa dema dirustkirina raporta û hindek astengî hebûn heger nethêlan em dengê wan xelka em bigehînin. Dîsan bi azadana me karê xwe dikir ji aliyê rêveber û ji aliyê kesanên heger vî bernamî birêve dibin. Baş e hevalê Qayid heger niha tu tu rêveberê kanalê Badînan Saz bî. Ev bernameyê molkirin ke taybet e bi Êzidiyan ve te wê xwest va te dixwest tu çawa bikî jî yanî tu demê wî Kurt bikî, dirêj bikî, tu bikî tune, tu hinek babeta lê zêde bikî, te dibî çi çi şêweyî be, çi şiklî be? Bi rastî demekî kêm e û îş û azarên xelkê me jî gelek gelek in. Yanî li hefteyekê de êk saetê bê bê pexşkirin bi rastî ne li wî astî de ye. Heger em karibin zêdetir gilî û gazinên xelkê xwe kêm bikin. Bi rastî min dixwest yanî zêdetir be yanî mudda wê zêdetir be ker me karîba zêdetir em meanatê di xelkê xwe yan îş û azarên xelkê xwe bêxine berçav û yan bigehîne wan cihên peywendîdar hekar çavdêriyekê li rewşa wan bidin. Belê em meka biçîne nik rojnamevan Mahir Şingalî. Kak Mahir Di karê xwe de te nêzîkî ne heyva te li kanalekî kar kirî wekû peyamnêr heta çi radeyî tu ji karê xwe razî bûyî? Te kirî ku tu xizmeta miletê xwe bikî? Rastî min vî amaje bi tiştekî bidim her du hevala kak Mizgîn û kak Mazin tiştek da rexne kir ku parteke siyasî bi got bi tenê jî ew dîm cihê daxê ya ew bi tenê kar dike. Bi rastî ez wekû li parteke siyasî yanî Partî Demokratîk Kurdistan jî mawê çend mehan min kar kiriye jî Ti cara bûa nebû asteng li pêşa min de. Bi rastî her dem jî piştevanê min bûn da ez karê xwe bikim jî wekû kanalê Zakros TV jî piştevanê min bû. Ava mawê çend meha jî bi rastî bê beramber û heta niha jî çi dînarek negehiştiya min. Min karî ez dengê vî xelkî evê xelkê hejar û xelkê tijî gelek nexweşiya bûye min karî ez dengê wan bigihînim dinyayê hemûyê. Baş e kak Mahir te çend heyveka te jî xwe bexş kar kiriye her wiha hevalên me dî jî geleka jî xwe baş kariye tu nabînî ke xwe ev xwe jî xemsariyeke ji aliyê dezgehên ragihandina kurdî ve ku ew kesên li vê fermanê hatîne û bi serbarî awarebûn û derdeseriya wan ku xwe bexş jî kar dikin ku giringî bi wan hat nehate dem yanî eger dezgehekî ragihandinekî bêjimî erebî be yan jî dîtirê îngilîzî be Niha hemû tişt bo te hat vekirin. Ke tu yek ji wan nimûne ye ke ne em rexnê li kanalê te digirin, tu yek ji wan nimûne yî. Pirsyara cihê xwe de bû kak Elî. Bi rastî dîm êzidiyatî li sefhekê ye ka tu li derekê kar bikî jî. Bi rastî piştevanî dîm a kêm e li gencê êzidî. Em sebeb çi ye? Zakros TV jî Bi rastî wekû ev qeyraneke niha Kurdistan tê de derbas dibî jî wekû qeyraneke jî eva bi tirma wê çend heyva ye jî ratib wernegirtîne jî. Bi rastî min dîm daxwazê dikir ku harîkarî ji me re bêhtir bide ke damkariben dengê vî xelkî bigihîne hemû cîhanê jî. Heta niha jî bi rastî me kariya wekû mûçe nebû, ratib jî nebû me kariya tiştê ji me kariya me bi dengê vî xelkî bigihînin hemû cîhanê. Bi rastî kak Elî jî dema însanekî êzîdî bî û însanekî dî bî dîm ferq û cudahî di navbera her du însana de heye. Belê, bînerê hêja bêhnvedanek û paşan morkirin dê berdewam bin. Careke dî silav heke niha jî em bişina ba rojnamevan Mizgîn Şukrî. Kak Mizgîn ev demek ye ku bernameyê morkirin me jî bernamekî taybet e girêdayê bi Êzidiyan ve me gelek babet û siyasî ên civakî ên ayînî me li vî bernameyê de behs kirîne. Tu wekû rojnamevanek te çi rexne li Badînan sat heyne, te çi rexne li bernameyê morkirin heyne, te çi daxwazî jî hene û te dixwest ku ev bername çi şêwî be? Belê, spas. Bi rastî jî min divêt berî biçime nav behsê bernameyê morkirin bikim, min divêt behsê Evî xelkê li dor û berê xwe bikem ku îro pir mixabinî ve bi rastî jî kem nav wan de her çende xweş e ez nav êş û nalêt wan de nav mianet wan de xwe wekî wan bibînim. Lê ve bi xwe ji ev bi xwe ji karesatkirin û diyarkirina ya nexweşiyên ên xelkê min e îro wisa dijîn, vî rengî dijîn, ev zaro wisa dijîn, bin kempa de wisa dijîn, van nexweşiya dibînin, bi vî rengî jiyanê dikin. Ev êk ji wan kempa ye belkî mianatê tu yê gelek û gelek kêmtir bi ji kempên din. Yanî her kempekê. Em bên behsê bernameyê morkirin bikin, şeş heyve di bernameyê de cihê destxweşiyê, cihê rêzê ye bo herduka û bi taybetî jî bo îdara ya Badînan Sat rêz û hurmet jê re heyne. Karî her çend çîne bitin nuqtekiş ji behrê ya ku xem û nexweşî û êş û nalên ên karesata Şingalê bi taybetî yên civaka Êzidiyan diyar biketin. Li dîf etekêtên ên cîhanî her bernameyekî şeş heyva me bi şêweyekî baştir, bi rengekî baştir, bi cihekî berfiratir, gorankariyeke ya ciwantir li bernameyê xwe diket. Hîvîxwazim şik di îro de bitirtirîn bîner heye vî bernameyî di nav Televîzyonên kurdî de ew ji bernameyê mor kirine ji ber ku tevaya êzidiyan ez bawer im berê xwe didenê dibine bînerê ê vî bernameyê ji ber ku xem û êş û nal û rastiya ya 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 pirsa êzidiyan pirsgirêka êzidiyan îro tê de jîn di bernameyê de tête diyarkirin. Ew em ez dixwazim bêjim jî ku sereray ku cihê rêzê ye îdareya ya Badînan Sat û stafê ê Yê bernamê morkirin û karmendên wê hemû zehmeteke mezin biriye lê dixwazim di van şeş heyvêt ên em dawiya ya bernamê wan de bi gorankariyeke meztir û ciwantir carek din xol xem û êş û nal û û karesata êzidiyan û pirsa êzidiyan xwe bikene xudan. Belê yekem biçine aliyê kak mizgî mazin jî ku peyamnêrê KNN. Te çi peyv heye ser axivnayê ji ber ku ewî peyvek kir weceh kir bo her du rojnamevanan. Gelek spas bo bûçûna wî jî ez her wek kak Mizgîn gotiye ez bawerim ka û şaş di mexseda min û kak Mizgîn her du ka gihişt me yanî mebesta min ji rêgîrîkirinê ew bû ka ya min ka dezgehê ez lê kar dikim tiştekî rûn û eşkera ye ka ev Bi tirş çar heyvayê dayê xistî, bes berî dayê xistinê jî her bi rêk ne bi tenê KNN nayê te dan, belku prosa rizgarkirina Şingalê de ne zor be yanî tevayî kanalên ne bi ser Partî Demokratî Kurdistan ve hatine vegêran, rêk pê nehate dan bi çi şêweya daxilî Şingalê bibin. Bi rastî li vê derê yanî Dîtina te bo çi ne têran? Eger çi ye? Bo jî îro ragihandina Kurdistanê hemû êk ragihandine bû, hemû jî bo kurdiyatiyê kar dikir. Bo çi Hindek kanal çûn hindek neçûn. Eger çî ne sebeb çî bin yanî? Kaka Ekrem li vê derê tiştek heye xalek heye min ser rawestin. Bi dîtina me ciyê sersûrmanê ye ka minteqeka her weke Şingal bê ya her kî cih bê çima hindek kanal dirist e derbas bibin çima hindek bo wan ne dirist e derbas bibin. Ne min bi tenê ya yanî xelk hemû here pirsyarê jê bike çima yanî 99% wê bêjin yanî Îhtîmala rastiyek hebe ka navên bête aşkerakirin ya navê bête derêxistin. Bo nimûne minteqê rexê Kerkûk wan wan navçeyan heger li ser hêzên 70 û 80 hesab bikî ê partî wê ketî li wê derê desthilat li destê ketî de ye. Yanî her li Silêmaniyê biaxive tu çi bêjî dirist e. Her her mihwerekî li wan minteqa bê tu Kî kî qenaat bê ji kî rê be ji kê derê çi dirist e. Yanî zorbeya kanalên ragihandinê heke li ser yanî mistewayê dihok em biaxivin. Ew ê dikin ne bi ser Partî Demokratî Kurdistan ve bin, ji van mihwerên şerî taybet, van navçeyên germ rêk pê nayête dan çin. Bi dîtina min jî wekû awareyek, wekû kesekî şingalî, wekû rojnamevanekî şingalî ket kenalekî kar dikir rêkim min nedihate dan. Bi dîtina min jî hindek tişt heyne ji wan zêdetir em bêjin. Yanî wextê em çûn em tiştine dî jî bêjin û derêxin. Wextê ku ew ew biçin wan tişta nederêxin. Belê kak Mazin Kak Elî deqekê zehmet nebetin ekem bi zorîne kak Mahir va ku belkî ewî bersivek ser axivina wan herduka jî hebetin. Kak Mahir bersiva te bi wan naka çî bit? Rastî dema her du ket peyvtin tenê digotin desthilata yanî Partî Demokratî li Şingalê. Rastî ev tişt min gelek mawê şeş meha bêtir min kar kiriye rê li min nehatiye girtin. Min kariye ez dengê Êzidiya bigîn me cihê peywendîdar. Ew jî wisa diyar dikin ku ji ber ku tu kanalê te ser wê partiyê ve ewa desthilata vê derkê lewa rê li te nayête girtin. Ji ber ku ew dibêjin rê li wan tête girtin ne li te tête girtin. Bi rastî rê li wan jî nehatiye girtin kak Elî ez dibêjim min li Şingalê min dît heger jî peywendî pê kirin Badînan Sad. Na kak Mahir bi rastî jî gelek cara rêgirî li min hatiye girtin. Li azadkirina Şingalê de her du cara rêgirî li min hatiye girtin ke tu bêje min wekû pirs bi rastî ez hatîme zîndanîkirin, ez hatîme desteserkirin. Min diviya ku operasyona rizgarkirina hikûmeta herêmê li gel ragihandinê li gel dezgehên ragihandinê ku diviyan dengê xelkê Şingalê yan jî keysa Şingalê yan jî îş û nalînên awarên serê çayê Şingalê wî xelkê bigihînin ne vî şêweyî be. Kak Elî bi rastî em dî min dibêjin desthilata Şingalê. Desthilata Şingalê jî ne tenê Partî Demokratî Kurdistan bû belkû gelek partiyên dî jî hebû. Yanî ka wan bo Şingal çi kirî hetanî em tenê bijîn Partî Demokratî Kurdistan. Ev jî cihê daxê ye yanî êdî jî hemû ka nekiriye. Em daxwazin hemû bine yekdest ji ber Şingal. Operasyona Kak Ekrem tiştekî dî jî heye. Ne ji aliyê hizbiyatê bi aliyê ragihandinê boçî rêk li wan tête girtin rêk li we nayête girtin. Ew pisyara ew e. Hizb Niha min dibînî li Şingarê çêbit deh partiyên siyasî lê bin kar dikin. Bes alê ragihandinê ve ji ber ku babetê me ser ragihandinê ye boçî dîtina te boçî rê li wan tête girtin, rê li te nayête girtin. Ew jî wekî te ragihand dikarin û rojnamevan ew jî divêt dengê Êzidiya, dengê Şingarê bigihîn te xelkekê. Boçî rê li wan tête girtin, rê li te nayête girtin. Kak Ekrem dema Kesek li kanalekî kar bike jî belkû ferq bê ji partiyekî siyasî partiyekî ferq e. Bi rastî rê li min jî hatiye girtin. Rê li min jî gelek cara hatiye girtin belkû hinek babet hebe min viyaz çê bikim rê li min hatiye girtin. Bes çaxê operasyona Şingal dest pê kir jî bi navê pêşmerge hate çêkirin. Yanî heger ez dengê yanî ez pêşmerge bête berçav e ku pêşmerge Şingal rizgar kiriye kak kak Mizgîn bê elefû kak Mazin bê jî ferq û cudahî nîne. Yanî kî ji me hemû ka karîbiya pêşmerge û hêza pêşmerge xwe ya bike ji ferq û cudahî ne. Bi rastî em jî dixwazin ku rê li wan neyê girtin. Baş e kak Mahrek em biçin pirsyareke dîtirê. Gelek piştî karîsata Şingalê gelek malên Êzidiya li derveyî welat heyne bo nimûne li Elmanya gelek kombûn yan jî gelek konferansî konferans jî berî niha hatîne kirin. Hûn wekû rojnamevanên Êzidî wan malên Êzidî çend dijwar dawet kirîne ku hûn biçin behsa rewşa xelkê xwe bikin. Bi rastî rexneka mezin em li wan bigirin. Bi rastî ez niha jî ez nizanim kî ne û çi dikin. Karê wan bi tenê li ser malperên Facebook ez dibînim. Bi rastî heke ew ew malên Êzidî heke baş û bi dirist kar kiribûn ne ewce bû heke ez li vê derê kar bikim. Bila ew li wê derê kar bikin. Wan çi kar nekiriye ji Êzidiya re. Rojekê wan dengê rastiyê ê vê miletî negihandiye cihê peywendîdar. Bi tenê bo maleke hatiye çêkirin bo xwe kar dike. Weke bo namûne jî hinek qub hatine çêkirin. Bi rastî ev e her yanî her însanek nikare bo xwe qubekê çêke. Her maleke hatiye maleke bi navê vî ya bi navê vî ev e tiştekî cihê daxê ye. Êzidiyatî yek e ne gelek in. Yek bi tenê ye. Belê kam bêne ba ba. Belê kak Mizgîn nizam çi bi peyvek hebitin. Ez nizanim demên behsê desthilata bi kurtî veke spas bo we derfet da min. Demên behsê desthilata nuha Şingalê dikê nemaye ya êk partê. Em ne behsê desthelatkirina daxilî Şingalê de ye. Demê her rojnamevanek niha digiheta di Şingalê de azad bitin ji ber ku gelek hêz niho berevaniyê Şingalê dikin çî me gotî çî şervanên Êzidiya bin, çî hêza parastina Êzîdxanê bitin, çî xwepexşên Êzidiya bin, çî pêşmergeh bitin, çî YPK bitin. Ev e diyar e ku nemaye desthelata êk hizbê. Em behsê sihêlayne rêgirîkirin li kanalên ragihandinê ê ne ser. Desthilata Duhokê ve, desthilatdariya Duhokê ve li sihêla li me tête kirin nahêlin ku em daxil bîn. Ema eger em daxilî Şingalê bûn em xwe azad bîn Şingalê de. Baş e kak Mizgîn tu dibînî ku ev jî rêgiriyeke li gihandina dengê Êzidiyan îş û nalînên awarên serê çayê Şingalê yan jî ew mihwerên şerî yan jî rewşa Şingalê bi giştî? Sedased xwe ragihandkarên ên Êzidî, ragihandkarên ên Kurd demê li kanalên Kurdî de behsê êş û nal û xelkê Şingal dikin, wê nagihînin ku wê kartêkirinê li emnahî û rastiya ya ya Şingaliya diketin an ya li xelkê Şingal diket an ya li xelkê Kurdistanê diket belku berova jî me dixwast bi şikdarîkirina me bi hindê ba êş û nal û mianatê tê tu derê bigihînîn da ku bitir destê harîkariyê û bitir êkrêzî û Hevdûbirayînî û birayetî û tebayî li wê derkê çi ba destê birayetiyê gihan Baş e kak Mizgîn heke pirsiyareke dîn bikin tu yek ji wan rojnamevanayî kev nêzîkî 10 sala tu li kanalekî kar dikî çend rojnamevanên Êzidî pasport heyne yan jî fîze heyne ku karibin biçine dervey welat biçin konferansa pişikdariyê bikin yan jî çin bername li wê derê pêşkêş bikin ku Êzidî ne bi tenê li Iraqê û Herêma Kurdistanê heyne Êzidî wê li Armînya heyne wê Rûsya heyne çend Rojnamevan Êzidî îro xwedan pasport û fîzey ne ku biçin xelkê Êzidiya bi xelkê bidine naskirin. Kak Elî, dubare dibêjim rast ez kesekî Êzidî me, eva bûne 13 sal ez li ragihandinekê de kar dikim ku ew ji kanalê Kurdsat e niha dezgehê medyayê Kurdsat e. Ez Kurdsat News niha nûçe û hewalên xwe digehînim, rastiyê digehînim ê parêzgeha Dihokê. Ez ne bi tenê wekû peyamêrek im an jî ragihandkarek im pirsa Êzidiya bi tenê digehînim belkî her nûçe û rastiyek û gihandina pirek im di navbera ragihandina ya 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 Kurdî û êşûnalên xelkê de. Nebûna ya ya wefdên ên rojnamevaniyên ên yên Kurdî ku êş û nalên ên Êzidiya yan êd Êzidî êş û nalên Êzidiya ji derveyî welatî bigehînin sedsedê fera îdarên ên ên hemû televîzyona bitir zengîntir kem babetê xwe bi wan Êzidiyên ji derve jîn û bi taybet jî piştî awarebûna bi sedan yan jî bi hezaran xelkê Êzidî ku îro Veqetiyayîn û herêk li welatekî dî jî tim pêdivî ye ew êş û nal ji bigihin. Ez nizanim çend heyîne û çend nînin me ew ser çênekirîne. Mîr Herman Mîr diyar te bernameyê morkirin te dîtî çend xelekeke ew çê bi tu beşdar bî jî mêvandar bî jî bernameyê de çî bête kirin ya baş e bo vê bernameyê bitir xizmeta êzdiya biketin. De Ekrem wekî gotî destpêkeke ez wekî gotî ser rageyandina kurdî paxivim rastî wekî gotî te pisyarek ji min kir ku wekî gotî Cuda bû ji ku ji hemû ka jî. Bes ragihandina kurdî her çende ku karekî baş wê kirî ne ku karekî baş nekiriye. Hema ve bernamecê mûrkin yekî girêdaye bi wekî gotî qenatekî kurdî ve û qenatê kurdî jî wekî gotî xizmetekî wê diketin û çendîn qenatê dîn wekî no wekî Mahir Şingarî behsa Zakros diketin û Mazi Şingarî behsa KNN û çendîn qenatê dîn kurdî Karekê kirî bes ne tûy astê pêwîst de ye. Ragihandina kurdî ya bûye ragihandina hizbî. Bi rastî eve ciyê metirsî ye bo miletê kurd hemû. Miletê kurd rastî divêt ragihandinek hebitin ku pirsa qewmî di nav xelkê de zêde ketin û ez dibînim hûn rexnê lê ku digirin herêk ji ber piyêdî ve herî ji ber layenekî siyasî ve ye wekû gotî. Şingarê ez dibînim. Ev xwe jî rastiyekê bes rastî rastî herêke rastiya xwe diyar dikin ne rastiya kesekî dî diyar dike. Kek Ekrem bes mecalê dide birayê xwe. Wekî gotiye ke tu nû bê Şingarê rast e rêgirî hate kirin ji layê hizbekî ve bes ez dibînim qeweta hemû layekî ve beşdarî bû li Şingarê. Heq her keseke bû bila nav Pêşmergehekî wê layenê siyasî bila teswîr kiriba û wekû rojnamevanek û wekû her tiştek jî êş û azarê tu yê xelkê gihanba ciyadê dixwe. Ez dibînim her kesek jî berib xwe ve dikêşit, kes berib vî miletê me yê belingaz ve nakêşitin û berjewendiya takekesî de ye. Herê kes ev kesey partiye dê bo partiyatiya xwe şorketiye bûye heqê wî, kesekî êketiye dê bo êketiya xwe şorket. Ev tişte Wê keftiye di ragihandina kurdî de û ser bernamicê morkirin, bernamicê morkirin bi rastî êş û azarê di vê xelkê wê digihandîn, bernamicekî ciyê xwe dabûye, belkî kesê tu wê kesên hêja bûyne wekî Qayî Şingarî wan wekû û xwişka Îlham û kekê Elî û kekê Ekrem ez bînim evan kesa bêyî beramber eva mawê çend teyvaya. Ku kar dikin ez bînim bêyî beramber heqê heqê wan heye ku li wî kanalî harîkarî bi wan hatba kirin û wekî gotî spasî en û destxweşiya destxweşiyê li bernamecê we dikin bernamecekî ciyê xwe de bû gelekî baş bû. Mîr Herman em pirsyareke dî bikin em dibînin ku li ser malperên torên komelayetî Facebooka Çi rojnamevanên Şingalî bin, çi Nêzidî bi şêweyekî geştî çên Ewropa bin, çên vê derê bin gelek rexna lê ku dikirin belkî nêvbîna geleka jî de gehiştiye wî astê ku niha silavê jî lê ku do nakin. Ti wekû hem wekû yek ji bine bine mala mîra û her wekû kesekî Êzidî te divî ku ev taybetî ew ên ragihandinên û çilekvanên Êzidî çi kirbane? Bi rastî ez bînim ez çû kesa ez destnîşan nakem. Te dît di hemû layetnê siyasî de te dît kesekî partî hat tehecimek ser êzidiya kir, te dît kesê êketî hicûm kire wî kesî, kesê êzidî ço dîfa jê kir. Ne ewa heke te havê te kesekî ew tiştekî baş an hat û ser pêçekî wekî gotî behsa Qadiyeke êno kir ev êno wek behsa meselekê kir ku meseleke borî bi çendê sala û êzidiya zerîba vê tiştî wa dayê yani ku ne nedaya û êzidî hemû ne li gel vê karî bûn. Bi rastî karekî nê mirovatî û destûrê me êzidiya de ev tişte nîne yani ku weke carekê bên û diyar kin ku bêjin êzidiya ev tişte ev tişte kes piştevaniyê naket û ez hingî ez bi xwe ez kesek bûm li ber mîrî bi xwe jî ez ê rûniştî bûm ku mîrî bi xwe jî tekîd li meznê qewala kir ku bila çû karên Ne hovane nê nekirin û wekî gotî ji destê wan derkeft hindek kesêt wekî gotî nezan ev tişte kir û. Belê kak Mîr Herman em bi xwe jî li ser wê keysê em rawestîyan wekû bernameyê mor kirin û me bernamekî taybet li ser wê û Yeketiya Niştimanîya Kurdistan hatin Laliş û dawa lêborînê kirin li ser wî keysî ev babetekî dîtirê ye. Niha çi bête kirin baş e ji aliyê ragihandinê ve bo keysê Şingalê bo keysê cînosayîd nasandina Êzidiyan. Rastî ez bînim ku wextê kesê Êzidî bêtin û pirsa xwe ya cînosaydê bike xiste wekî gotî serkarî daxwaza hemû Êzidî destê xwe bidene êk yekgirtin nav Êzidiya de yekgirtin geleke muhîm e. Ez bînim yekgirtin ne bi wî astê nihoye ku cînosayd bête kar keftetkarî de ew xelkekê ku Amerîka û Brîtanya xelkekê bo me dîfaê li me dikir. Bi rastî hikûmeta Iraqê ne ya Herêma Kurdistanê heta no cînosayd nenasandiye ku Êzidî cînosayd bûn û ragihandina Kurdî jî qediya Êzidî ev qediya ku karesata bi serî hatî ew karesate wî şiklê mezin Diyar nekiriye bû dinyayê ku ev karesata wisa mezin 10,000 kes e. Ez no ez dikarim vê axivina xwe ez ê mitekid bim jî ku Êzidî heta 10,000 kesê Êzidî wê hinda bûyî dinyayê keftî çî cangorî bûye çî bûye sebîye çî bûye piçûkê wan destê niho DAIŞ da hicûm wekî gotî berî îro wekî gotî li vî mehwerê Tilisqof hicûm piçûkên Êzidiya kirîn wekî gotî diyar nekîne bo dinyayê ku ev tiştê bi serî Êzidiya Diyar ê nû hatî. Belê kam bişne aliyê kak Mazin. Kak Mazin gelek caw behs kir ku rê li wetê te girtin ji aliyê mintaqa bêjin mintaqa Sihêla. Aya we ev rêgirtina we gihandiye cihên berpirsên yên xwe, cihên bilind, mektebên xwe ragihandinê we gihandiye ev çî kirîne? Pêtivî bû ne pêtivî bû ku ew jî rabin meselen dawa bikin ku boçî rê li wan tête girtin ew Seredana Duhokê bikin da ku ev nemînet ev rêgirtin rojnama vana. Kak Ekrem bi carê yek di Herêma Kurdistanê de gelek tişt heyne ke bi yasayê mamele digel nayête kirin û alam jî ragihandin jî hatan wa yanî bi şiklekî cidî yanî ji esas de wekû desthilata çarê danûstandin digel nayête kirin. Min divêt îdafekê bi ser axiftina Mîr Erman jî çê bikim ku her kesek berû hizbekê dê vegerme ser wê jî. Heger rêgirî li bizinekê bihête girtin ji pirda sihêla derbas nebe illa ser jê vekin û bibin ne tiştekî xerîb e ke rêgirî li ragihandkarekî jî bihête kirin pirda sihêla derbas neke berû Şingalê. Li nêva Dihokê de hatî mequtan û layê polîsa ve hatî mequtan. Nêva a Dihokê de. Baş e kak Mazin li ser van pêşelkariyên hatine kirin Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê çi helwîst hebû? Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê wekû senterek heye bijînê senterê mîtroyê bo dawekirina ji mafê rojnamevanan ew bi xwe van keysa tomar dike keysa min jî yek ji wan keysa bû tomar kirî yanî bila em gelekî ji babet dûr nekevin bes yanî di herêma Kurdistanê de hindek kes yê heyîn ket sera ragihandinê û vî karî yê hatîne kuştin heta niha çi dîv ve nehatiye yanî behs jî nehatiye kirin bikujê di wan kesan nehatîne desteserkirin ji wê yekê ragihandkar îdî Ji wê yekê bêhîvî bûye ke çek heysa xwe li cihekî tomar bike ke pêşîlkarî dijî me hatîne kirin. Wekû axiftina Mîr Erman gotî kurtî ez ê îzafe kir ser kim mesela hizbayetê ez ke li KNN kar dikim hîç fişareke goran li ser min nebû ke ez tiştekî bikim. Ez deng goran hîç endam li Şingal de nînin wekû êzidî hîç miqer li Şingal de nînin bes bi tenê hîviya min ew e Li Şingalê de bi taybetî wekû Êzidî û ev karesata bi serê Şingalê hatî, rêk bi her rojnamevanekî bihête dan biçe karê xwe bike, her rojnamevanekî yanî karekî ne durist bike û ji yasayê derkeve, ji yasayê derkeve hîviya min ew e ew rojnamevan heta Êzidî be, ez bim, kak Mizgîn be, kak Mahir be, kî ji me be, ji yasayê rojnamevaniyê derkeve bila bihête sizadan û bihête dadgehkirin, lê hîviya min ew e rêz Li qurbanîdana Êzidiya û xelkê Şingalê vê karesatê bête girtin. Dest xweş memnûn spas. Bi rastî jî dem nema em bênvedanekê û em dê zivirîne ba. Bele bînerê ji dimaya vê xelekê jî wekû du hevkarên me ku bo mayê şeş heyvan li gel me kar dikirin bê beramber. Lewra rêveberê kanalê Badînan Sat û me stafê bernamê mor kirin me fer dît ku em rêzlênî li wan her du hevalan bikeyn û diyariya pêşkeşî wan bikeyn. Ew jî berêz Îlham Hesen ku wekû hevkara me ku bo mayê şeş heyvan kar li gel me kiriye. Îlham pêşê de pîrozî dikeyn. Û memnûn spasiya te dikeyn ku bo şeş heyva tu li gel me bûyî û karekî baş we bo me kir. Gelek spas. Bes min divêt ez jî tiştekî bêjim. Yanî rast e şeş heyva em bê beramber me kar dikir bes ez nabînim ku em bê beramber kar dikir. Ji ber ez di beramberê wê em kar dikir heke ez çûba malekê me gelbijînek avîtiba wê malê de yan ku min harîkariya wê malê kiriba ez beramberî vêkê min kar dikir. Belê temaşevanê hêja her wekû hevkarê me Ekrem Derwêş gotî Qayid Şingalî jî yek ji wan rojnamevana bû ku şeş heyva bi me re kar kiriye. Loma jî biryar hate dan ku xelatê rêzlênanê em bidine Qayid Şingalî li ser ew mandîbûna wî û li ser ewî karê wî ka kirî. Ka Qayid Ev xelateke ji aliyê rêveberê Badînan Sat ve hatiye berhevkirin û bernameyê morkirin. Her wiha rêz yanî sopasnameke jî ke li ser wê teba te, wê mandîbûna, wê çûyîn û hatina te ke te li demê şeş heyva de. Bi rastî li maweyê şeş heyva de Ez hêvî dikim karîbem me xizmeta xelkê xwe kiribê yan girnijînek avîbiya ser lêvên zarokên ên simiyan û her wisa hêvî dikim her li dema karkirina me ew nwênerên êzdî yan berpirsên êzdî li gel partiyên siyasî me karîbê bi rêka vî bernameyî em wijdanê wan jî bihejînin heker ew jî ne ciyê berpirsî heker û ciyê nwêneriyê nayne xweya kirin. Belê temaşevanên hêja li dawiya vê xelekê jî em dê xatirê xwe ji hevala xwazin. Erê li dawiya vê xelekê jî spas bo rojnamevan Mahir Şingalî her wiha Mizgîn Şukrî jî her wiha Mazin Şingalî ka rojnamevan her wiha spas bo Mîr Herman ka tu jî mîvanê me bûyî. Dîsa nikê de spas bo her du hevkarên me Qayid Şingalî û Îlham Hesen ka we Şeş heyva me re kar kiribû. Em cihê xweşhaliyê û cihê serbilindiyê ye ku em wisa me karîbû em pêk ve kar bikin û ka em dilopekê ji wê derya îş û nalînên xelkê xwe bigehîne cîhanê. Belê, careke jî spas bo we û belê bînerê hêja li vê rêşametiya dimayiya vê xelekê heta çarşembeke dî babetekî dî hindek mêvanê dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.